Li gundawarê Şamê Artêşa El Islam ragihand got di encama şerê sê rojan de li derdora dahiyê Til Esed pêncî leşgerên rejîmê hatin kuştin. Li gorî daxuyaniya Artêşa El Islam got di naviyên kuştî de serleşgerekî rejîmê yê bi navê Mihemed El Umarî di xefkekê de hate kuştin û hejmarek ji grûpa wî hatin dîlgirtin. Ji bilî got hejmareke tang û erebeyên leşgerî yên rejîmê hatin rûxandin. Li Qunê trayê cebhet siwar Sûriya diyar kir got piştî pevçûnên dijwar bi hêzên rejîmê re çekdarên wê tevahiya navçeya Tel El Ahmer ya stratejî kontrol kirin. Her wiha di encamê de bi dehan leşgerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Hêjayê gotinê got ev kontrolkirin beşek ji encamên operasyona we Beşir El Sabirîn gotê de ketîbeyên Artêşa Azad dixwazin tevahiya Qunê trayê kontrol bikin. Li rojhilatî gundewarê Hemsê çeteyên Daişê bi trimbêleke mayînkirî rê benda El Xenzer ya rejîmê armanc kirin û li gorî agahiyan got di encamê de du serbazên rejîmê û pênc leşger hatin kuştin. Piştî re çeteyên Daişê berê xwedan navçeya Cezel û niha şerekî dijwar di navbera her du aliyan de li wir diqewime. Di heman demê de li navçeya Sehl El Gab li gundewarê Hemayê çekdarên Sikûr El Gabê yê bi ser Artêşa Azad ve bi mûşekên taw êrişî rêbenda rejîmê li navçeya El Meşarih kirin û li gorî agahiyan got di encama wê êrişê de tevahiya leşgerên rêbendê kuştî û birîndar ketin. Ji aliyê xwe de piştî rawestandina demekê Artêşa El Feteh dîsa êrişên xwe bi ser bargehên rejîmê li Sehl El Gab berdewam kirin.